Prosesa hilbijartinên miheliyan Tirkiyeyê di kêşûvekeşa ceweke tund siyasî de derbas bû. Nemaze li bajarên mezin yên Tirkiyeyê yên wekî İstanbul, Enqere, Adana Mersîn û Antalyayê. Li van bajaran hemiyan koalisyona AKP û MHP-yê wenda kir. Nüfusek mezin ya Kurdan li van bajare heye û zêdetirê Kurdên van bajara dengê xwe didin Partiya Demokratîk ya Gelan HDP-yê. Li HDP di van bajarên mezin de namizetê şaredariyê nîşan neda û piştgirî da namizetên CHP-yê. Di vê mijarê de me nêrîna HDP ji endamên Meclisa HDP Rêzdar Salim Qeplan wergirt. Kari geriya HDP di van bajarên mezin de çi bûye? Stratejiya me yê li Tirkiyeyê ev bû, me gotibû em ê bihêlin giûn wenda bikin. Em ê bihêlin giûn têk biçin. Ji ber vê yekê li gelek bajar û metropolên Tirkiyeyê me namzetên şaredariyên bajarê mezin dernexist. Ev stratejî bi rastî ew xistibûn nava tirsek gelkî mezin, gefên demagê kampanyaya xwe di meşandin li ser Kurda, li ser HDP dikirin jî hinek ev encam wana wê demê didît, me jî zanîbû ev encam derkevî ji ber vê yekê me namzetê xwe li vir me dernexistin û îro li temam bajarên metropolên Tirkiyeyê bi taybet jî giringiya İstanbulê li ser siyaseta Tirkiye gelkî heye, li ser Erdoğan bi xwe gelkî heye ji ber ku Erdoğan îro pêngava serokkomartiya xwe destpêka wê na bi seroktiya şaredartiya mezin ya İstanbulê destpêk kirbû. Xebatê xwe rastorast wîna meşand. Yani hember Ekrem İmamoğlu asas Binali Yıldırım tune bû, Recep Tayyip Erdoğan bi xwe hebû, xebat û mitîngê vir hemû wîna dimeşand. Lê teqes ev hat xuya kirin ku HDP hişkî AKP û MHP wenda bike, hişku hişmendiya wînî qayyûma wenda bike. Ji muhalefetê jî peyama gelkî giranbuha dawane ev çi bû? Ji muhalefetê jî vê encama hilbijartinê vê yekê dibêje dibe hege ûn jî bixwazin desthilatdariyê biguherînin ûn xwe li şûna wana bikin desthilatdar, denga siyaseta Tirkiyê got bixwazin biguherînin wê demê dibe kesê got ware tifaqê bikin, kesê ware bimeşin, kesê ji xwe esas bigirin, dibe ku HDP bi ji ber ku HDP karî bide wendakirin jî karî bide destxistin jî. Beşik de encamên hilbijartinên miheliyan wekî adarê karîgeriyê li ser siyaseta hikûmeta AKP-yê jî bikin. Ji ber ku di çavê AKP û serokê wê Erdoğan de jî İstanbul bi serê xwe Tirkiye bû. Lê wisa diyare piştî 25 sala de İstanbul ji destê AKP derbikeve. Helbete encamên fermî di vê mijarê hêj nehatîne dayîn. Lê li gorî ji sedê nût û nehê sindoqan hatine vaverkirin Ekrem İmamoğlu bi 25,000 dengan li pêşiya namzetê AKP-yê Binali Yıldırım'a. Mehmet Sanlı, Kurdistan TV, İstanbul.